û ev wiha pêda çûbû jê ragotibû. Zirarê nide mexlûqa Xuda. Heke ew li pê serkehniya tenmayê vê azad bike. Bar zêdeyî quwetê vê lê neke. Heke tu bar lê bike ji arikariya vê bike. Zilamekî kûleyê xwe û cariya xwe li hew mehr kiribûn. Paşî vê xwest wan ji hew bide berdan. Koliyê vê ew rewş li Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem erz kir. Mezinê me sallallahu aleyhi ve sellem jî ji xwediyê vê koleyê ragot. Heqê meherkirinê û berdanê nedî destê te daye. Tu têkelî vê nebe. Eshab-ı kiram li hemberê vê bûyerê berpirsiyên wekî vê hatibûn rewşekê wisan ku her zaman azadkirina koleyan tercih dikirin. Her ku diçû bi avayekî fielê kûletî ji hûlê radibû û wisan berdewam jî kir û heta bi van rojan hat. İslam tim û daîm ji xwediyê kûle radikiriye. Tu çû xwarinê bixwî ji vê bide kûlê xwe jî. Tu çî wexwî ji vê bide kûlê xwe jî. Tu çî cilan li xwe bikî ji van cilan li kûlê xwe jî rabike. Barê zêde li bar neke û karê zêde ji pê nedekirin. Tu ihtiyacên wê temin bike. Ji bo mu'minê azadkirina kûlê vê rêyekê baştir e xilasiya û emela salîh hatiye nîşandan. İslam ji bo koleyan heqê wîsan anîne ku dema ew li ber çavên ban girtin û werin riyadkirin. Hema bibêje bûyê ku bi kûlê nekirin ji bo kûlekirina çetir bûye û bûna xwediyê kûle jî bi manayê cûreyekê kûlebûna hatiye. Ew peyvên davîn yên mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di dema vefata wî di pirmanedarin. Li nimêja bi taybetî li nimêja mîqatê bin. Ew peyvên davîn yên mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di dema vefata wî da pirmanedarin. Li nimêjê bi taybetî li nimêjê mîqatê bin. Li nimêjê bi taybetî li nimêjê mîqatê bin. Di bara koleyên de bin destê xwe da jî ji Xuda bitirsin. Yani Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem bi qasî imkanan deriyê ketina hindûrê koletiyê girtiye. Deriyê derketina ji kûletiyê jî heta bi daviyê vekiriye û di her firsanda ji azadkirina mirovên ku ketine rewşa koletiyê teşvîq û tewcih kiriye. Ma jî bû davî anîna li koletiyê metûdekî ji vê baştir û sipehîtir heye. Ji bo mirov bibîne ka İslamekî kole derxistiyê çi cihê ew rastî nimûneyekî kafî û bes e. Lêbelê ew bi mislimaniya xwe bû sermuezzinê mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem û meqamê pîrê hemû muezzinan jê re hate dayîn. Çava ku di medeniyeta me da ew mizgeftên me yên ku abîdiyên ewdîniyê ne halî servan lewheyan ku di mehfîlên muezzinên da cih dikirtin ya Hezretê Bilal-i Hebeşî hatiye nivîsandin. Ew jî zîndîtirin xuyahiyên vê gotinê me. Dîsa diya me Hezretê Xetîce ev koleyê ku jî mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ra hediye kiribû Zeyd kurê Harîse Xuda jê razî be. Ew jî terefê mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ve hatibû azadkirin. Ew sahabiyê mübarek ji vek mü'mînekî evîndar û aşiqê Pêxemberê Xuda bûye nimûneyê çendin fezîletan. Usameyê kurê wê jî hêdî temenî civaniya wî da ji terefê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem me bî Xudavek serdarê artêşê hatibû tayîn kirin. Heke Xuda Teala xwest badikarî bû rewşa berwajî bikirva. Yani dikarî xizmetkarê bike efendî û efendî jî bike xizmetkar. Naxve bila em jî Xudê Teala ra hem bikin û muameleyekî xweş dikel mirovên dibin emrê Xudê da bikin. Muamelekirina Pêxemberê Xuda bi jinan ra. Di serdema cahiliyetê da muameleyekî vîsan xirab bî jinan ra dihat kirin ku vê heysiyeta xanimtî û jinetiya wan rencîde dikir.
Bi endîşeya ku evê bibin fahişe zarokên xûyên keçik û zalimtî her sax dixistin bin axê û vila dikuştin. Van bê vicdanên xwe yên ku her wekî keviran hişk û hûlê bûye, ji bo xwe ji musabetekî ku cahiliyet bi xwe bûye serserdemê wê biparêzin. Cinayetekî hê xirabtir dikir. Çawa ku Cenab-ı Hak Teala Kur'ana pîroz da Sûretê Nehl ayeta 56 hal û rewşan van biha tefsîr dike û dibêje dema mizgîniya zarokekî keç jî yek ji wan ra dihate dayîn dema mizgîniya zarokekî keç jî yekî ji wan ra dihate dayîn jî kina xwe rûyê wî rêpireş dibû. Jin û keç bi aviyekê biçûk xêr û şerefkandir her wekî alav û cihazekê lîstikê dihatin dîtin û ew biçûk dihatin xistin. Bi fermanê mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem hiqûqê jinan hate tesîs kirin. Îdî jin da cîvakî bû nimûneyekê îffet û fezîletê, müessesa dayîktiyê jî bû sembolê şerefê. Jinê bû îltifata Muhammediyeya hadîsê şerîf da jinê bi îltifata Muhammediyeya da hadîsa şerîf da cennet dibin lingê deyan daye. Jî geha nirxû layîkê xwe bibe. Jinê bi îltifata Muhammediyeya da hadîsa şerîf da cennet dibin lingê diyan daye. Ev çi nimûneyekê sipehî ye vê nezaketa ku mezinê me Hezretê Pêxember ji bo jinan xuya dikir nîşan dide. Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem li seferekê bû. Xizmetkarek jî pêra bû. Navê wê Enceşe bû. Vê strang û tingû kir ku hiştir xweş lêzan. Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem li seferekê bû xizmetkarek ji pêra bû. Navê wê Enceşe bû. Vê strang û tingû kir û hiştir xweş lêzin. Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem hezirû ku vê bedena lawaza jinan a li ser wan hiştiran ku lezê dikin sivar bi Ayşe. Teşbîhekê zerîf kir û jêra got: Ya Enceşe, diqqet bike, bila cam neşikin ha. Dibêje. Hezretê Pêxemberê Xuda di hadîsekê din dije Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsekê din jiha gotiye: Ez her kesî ji zayî kirina heqê du zeîfan yanî yê sêvî û jinan didim hişyar kirin. Di hadîsekê ditir da ji wiha dibêje: Bila mêrekî mü'mîn ji mü'mîna jina xwe hers nebe. Heke ew exlaqekê wê necîbûne ew exlaqekî wê yê dîtir diê çêbine. Hezretê Pêxemberê Xuda di vî xusûsê da wiha ferman dike dibêje: Ji dinyayê jin û bêhna xweş bi min hatîne hezkirin. Nimêş ji bo yê rûnahiya çavêt min. Divê dane hezkirina jinê bi Hezretê Pêxember Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ev ku cihê xwiliqandinê ye bi çavê xifletê neyê nirxandin. Divê vere zanîn ku ew hezkirin Cenab-ı Hak Teala ew xistiye fitretê û ev fitret jî kiriye pêpelingekî amade ji bo hezkirina îlahî. Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsa şerîf da wiha dibêje: Sê kîç yan jî du kîç yan jî du xwe ki hebin ew wan himaye bike, wan mezin bike, wan sîpehî perwerde bike, wan bide zevicandin û lütuf qenciyen xwe li ser wan berdewam bike, ji vê ra cennet heye. Hezretê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsekî din da ji wiha dibêje: Ku di kiçin xwe heta balîg bibin mezin û terbiye bike, roja qiyametê ez û ew wiha li cem hebin û tiliyên xwe ya şahidê û ya navê hew û din vekirin. Paşê jî vê qîmetê jinekî ku wek salihê hatîbe perwerdikin ji wiha îfade kir û got: Dinya pertekalê berwext e. Çêtirin
pertalê dinyayê ji jina dîndarî salihaye. Bigiştî tim û daîm di pişt serkeftina ensanên mezin da jinekê salih her hebûye. Mesela di teblîğa pêşîn a mezinê me Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem destika diya me Hezretê Xetîce hebûye. Vê destika pêşîn û mezintirin dayê wî û mezinê me ji ew di temamiya emru vê destika pêşîn û mezintirin dayê wî û mezinê me ji ew di temamiyê emru temanê xû da hiç ji bîr nekiriye. Her wiha di muafeqatiya serkeftina Hezretê Alî da ji rola diya me Hezretê Fatıma eşkeriye. Yani jina dîndara saliha mezintirin û çêtirin nîmeta dinyayê ye li ser vê esasê mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem daye zanîn. Ji bo mirovê ku dixwazê bibe mirovekî qenç, şert û kew ew li hemberê jinan qenç hereket bike. Ew rastî ji wiha îfade kiriye gotiye.